Li ser vê mijarê berê xwe bidime cem Mamoste Mihemed Elî Îbrahîm, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi min re bû da ku bizanibin rewş bi çi rengî ye û kêşe wê were çareserkirin yan ne. Mamoste Mihemed dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim tu li ser kêşeyê rawestê destpêkê de berî ku em derbasî hûrguliyên civat serdana we û civata we bi berpirsê koç û koçberan re bikin. Sedema dirustbûna kêşeya ava vexwarinê li Kampa Domîzê ku Kampa Domîz do çi ne mamoste? Demê we û temaşevan û guhdara xweş be. Gelek spas. Rastî ev demekî dirêj e nexweşî û alozî û astengî ji xelkê me re wek penaber li her du kampa tengaviya dane. Taybet wed'ê avê ku xelkê me gelek gazinda diket. Belê. Ew jî berî demekî me ew xelkê me ê li ser çixurin wek tê navkirin muşexel yê ku avê didin taxa û tara wa tewzî dikin bilav dikin. Berî demkî me dîtin û hatin vê dirê û me jî rûniştinek baş li ser wa kir. Wa dan naskirin û ev zêdeyî du heyvan e rêxistina UNICEF, Munezema UNICEF de'm û arîkarî ji me qut kirine. Ev zêdeyî du heyvan e moçe û arîkarî bi me re nekirine. Yê me jî em xwe dibînin xelkê kampê, xelkên Rojava, em arîkariya xelkê xwe dikin û em ê berdewam bin heta radeyekê, heta wed'ek ku em bikaribin em ê bikin. Lê ev wed'e ma berdewam. Ev ma berdewam ta wek îro û UNICEF taybet wed'ê xwe û pêşgirî ji wa kesa re hatine vekişandin. Ji ber wê jî em wek ku Partî Demokrat Kurdistan Sûriye li vê deverê me baş hewldan kirin ser hemî asta. Taybet îro şanda me em çûn berpirsê koç û koçbera li Dihokê, li muhafeza Dihokê li wê dirê me rûniştin pê re kir û ev mesailên he gelek niqat û tiştên dî jî me behs pê re kirin. Bes taybet Taybet wed'ê avê ya ku tê ewkirin, tê hatin kêmkirin û xelkê me niha rawestiyane nema dikarin û bi tanka av xelkê dikirin, xelk bi tanka ava dikirin heta ji xwe re hewceyê xwe pê diqedêdin. Ev wede baş demek dirêj me bi we re guftugo kir û em we guşand em ev wed'a bi we re dan û Mamoste, mamoste Mihemed li vê derê yanî Rêxistina UNICEF ji ber çi piştevaniya xwe re kir? Yanî li vê dirê ti daxuyaniyek, berçavrûniyek neda? Berî niha gotine wed'ê me demê me derbas bûye ev çend sal e em li va dera dîtir de'm û arîkarî ji me re nayê û em jî neşên berdewamiyê tê de bikin. Ev hincetê wa bin. Ewa ew ji me re gotine, ewa ji hevalê me re xelkê li tê de dişixulin, ewa ev mesele gotiye. Bija meseleyên dîtir li pişt wê de ew bi wa vedigere. Lê tişta me, me ev weda giyand berpirsê koç û koçbera. Demek dirêj em ser derbas bî û ev tengavbîna xelkê me tê re derbas bi, taybet dersê havînê de ye û havîn jî tu dizane xelkî nikare her tişt nemîne bes bê av xelk nikare jiyana xwe berdewam bike. Me got vê em çareserî ji bo wed'ê here. Ewa jî baş istiqbala vê meseleyê kir û ser wed'e sekinîn û mesele û mesûliyet stukra munezemata da ye û ew jî aîdê hikûmeta merkezî li Bexdad ji me re da naskirin. Ew astengiyê li ser koç û koçbera wek ew astengiyê li ser herêmê da tê li moçeyê xelkê xwe dike ji bo tengavî ji herêmê re bê pa koç û koçber û ev penaberên îro li eqlîmê dijî mesûltiya exlaqî, mesûltiya resmî bi taybet stukra hikûmeta merkezî û ew munezematê li gel hikûmetê teamul dikin û piştgiriya wa û te'ma wa tê kirin. Ji me re da naskirin gelek ew pere û îmkaniyatên ku ji munezema re tê ew kirin tê terxankirin û tên piştgirîkirin ji bo munezeme berdewamiyê bikin, hikûmeta merkezî wê dehmê rawestanda û nadin wa. Me got li ber vê halê heger hikûmet bixwaze xelkê me tengav bike li vê dirê ka çi çi hilûl hene, çi yanî çareserî jê re heye. Em hez dikin halekî wek bilansek îsafîkî ji xelkê me re bê pêkanîn. Gotin, goyê me em jî rojane em ser wed'a rawestiyane. Wek ku cenabê muhafiz, wek ku berpirsê xêrxwaziyê Kak Mûsa û me gihandiye Wezareta Navxweyî jî ev wed'a nexweşiyê ku xelkê me di va kampa ne kampa Domîs û û Faydê tenê, kampên derdorê parêzgeha Duhokê hemî di vê halê de ne. Wa mesela avê weqtekî gelkî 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 ku em rojane û her saet em ser şixulin. Em ê hewl bikin ku di rojê bê nêzîk em bikarin çareserîkî ji vê re dan. Yanî mamoste Mihemed vê dirê pirs ew e ji ber dinya germ e û pêwîstiya penabere bi avê heye yanî eger distan jî be dem dirêj be ti kêşa wilo mezin nebû. Niha yanî demek ew aliyê ku we muracea we kirî hûn çûn bar rûniştin û we gotûbêjî derbarê çareserkirinê kir demekî destnîşankirî dane xuyakirin yan na? Tişta ji me re dayê naskirin ku em bawer in wek halekî însafî belkî di va her du rojê nêzîk de em bikarin çareseriyê ji wad re bînin wek ku têkiliyê me bi mihafiz re û cîhatên muenî taybet xêrxwaziya Barzanî, Kak Mûsa em ê hewl den em bikarin çareseriyê zûtirîn dem em jê re bînin û em li ser çixul in em kar dikin. Em berguman in ku em vê wet'ê çareser bikin û ew jî tengav in ji ser xelkê xwe, em jî aciz in. Ev rewşa ku îro tê re derbas dibe, taybet wet'ê avê di va kampa de û xelkê me neçar e û nexweşî û zehmetiyê tê re derbas dibin. Em jî êş û jana xelkê xwe dihisin. Em ê hewl bidin va pirsgirêka em çareser bikin. Gelek spas ji bo Mamosta Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî. Gelek spas.